سحر بنده تبمینم فارو جمرنی جیهان بگره لجهتنا وقت دل من جبوتا بینا کولر که زیج بر به آوان نچلمسن evîna min evîna min de bijî heta dawî ez ê helbenda te bimînim ka roja mirinê cîhan bigere lê cîhtinê wek dilê min ji bo te mîna kulîlkeke ez ê ji ber bê ava neçilmisin hêviya min û evîna min dê bijî heta dawî guneh min kir delala min tujî min qehirî ma evîndar vediqetin wî awayî hêsan ji dûrbûna te ez westiyam demeke dirêj Xemgînî û tarîtî bê dawî li dora min evîna min zarokek çavên te hatiye dinyayê cegera xwe dikuje bi destê